Gelî temaşewanan em niha cihek gelek xweş e. Êre Bakur e. Em vê gavê bin Çiyayê Artosê ne. Çiyayê Artosê perê Gola Wanê ve bilind dibîti. Îca vê derê em gundek û gelek xweş in. Dibêjinê Abalî yan jî gundê Kêrsê. Gundê Kêrsê girêdayê westana bajarê Wanê ye. Îro em bûne mêwanê wan. Ewlê biharê ye, wextê wan dibînin dinyayê reng daye, milekê welatî gundî jiyana xwe dest pê dikin, karê xwe dikin, milekê jî dengê dawetê gund ditêt. Navê me Evdilbaqî. Gundê Kêrsê gundekî zaf qedîm e, gundekî xweş e. Heme eqrabê hev in. Yabancî gundê me de tune ne. Em nasa normal de em eslê xwe Rûsya hatine. Ya Rûsya jî ne em Qereçdaxê çûne Rûsya, Rûsya hatine Qafqasê. Qafqasê. Em Qereçdaxê hatine vira çandine Tirkiyeyê, Tirkiyeyê cayê dî çûne Rûsya, Rûsya cayê dî hatine lê. Belê. Gundê me zaf milê wê yalî Gulpinarê bûne. Ev gundê me nîvekî wê vira bûye, ew ê dinê çûne ewnê Gulpinarê înan ne lê de. Em hemî kurmamê hev in yanî nav de yabancî biyanî lav me de tune ne. Zemanê hatin deh mal hatibûn. Belê. Piştî deh mala file çûn a niha tu dibînî bûye 140 malî. Belê. Berê zaten bûbû 400 malî. Bo kêm bûye? A niha sona wê bûye Ê wellahî şeher xweş bûne yê direvne şeher o. Yê xwe re rêkî dibîne diçin. Yani boç bereketa gund nemaye çûyne. Berê berê vira en az detket 12000 bir pes. 400 dewar detket. 400 golik detket. Niha ma ma 3000 pez ma 40 golik ma yani 40 çêlek ma. Jiyana me ser heywancîlixê ye, tarima me heye. Gundê de gelek zaten hemî înşat çîne. 90% niha dişar de ye. Denizlî miletê me heye, Îstanbulê heye, Aydinê heye, Wanê heye. Me wir jî em niha camiyekî çêdikin ser xêrê me hesab kir em çar gund in. Maşallah. Sed sih mal gundê de ye. An niha li yek gundê de jiyan dike. Nêzîka 150 160 malê me niha Wanê de jiyan dikin. Em wir jî ez nêzîka 18 18 19 roj ez mame Îstanbul Aydin Denizlî. Ez wir nêzîka 150 malê me Îstanbulê ye. 100 malê me Denizlî ye. Em Bu mesela bu gund hêlan çon derbaz bû? Jiyana gundi jiyana gundi wisa bû. Hemî îşçî ne. Înşata da şûl dikin. Înşata da wetê şûl bikin vî memleketî zêde şûl tune ye. Şeş meha dixebite şeş meha radizê. Eva hemû dêm ev gundê hanê ava wê tune. Belê. Ha tu dibînî ev deşt hanê min da nîşanê te hemû dêm e. Av tune. Xwedê ava me berê ji dixwar tune. Muxtarekî me baş e, Xwedê ji razî be. Navê Ehmed e. Belê. Eva teze çêbiye, eva du sale piçek av hinekî artmiş biye. Kar heviyo zaten gundê me zaf gundek xwe. Ama hem gundê gevaş em gundê mezin gundê me. Belê. Gundê me çevro gundê me zaf mezin e. Zozanê me hene piştê de pişta Artosê de hem zozanê me hene. Arana gundê me xwe jî zaf e yanî erazî gundê me zaf. Gundê me en dişûk em bêjin zeviyeke însanê keve pêncê donim e. Belê. Ema ne yazikî ava me tune. Ava me teze sê sal e muxtar sontaj lê dane dexistine. Avê normal sontajê radike ew ê de gundê de av tune. 24 saeta pezê me diçe çolê Tê nava gund de avê vedixwe. Peki gund pêş ve çûye yanê bo xandiniyê bo ewê? Bo xandiniyê gundê me zaf pêş de çûye. Gundê me de niha ez bêjime te nêzîka 20 25 liva sih liva zêdetir doxtor gundê me de. Çok şükür avukat gundê me de. Malim malim gundê me de pir in yani. Ama sê çar hev na profesor doktor araştırma xastaxanası Wanê de Wanê de görevê dike naçe dışarıda görevê dike ez miletê xwe re xizmetê bikim. Jiyana Xwedê mamê malat mişkir. Em em hemû berê çiftçilik bû, heyvancılık bû. Ew jî mir. Genelde heyat sıkıntıydı biye. Ça sıkıntı bû? Litre mazot biye 80 milyonî. Etkilemiş her kesî dike. Baş bû. Çend sal berê ne heta 10 sal berê niha jî durum baş bû yani. Belê. Hema van 10 salê hane hemû çekmiş bû çû. Peki min her çi dikin got? Xwedê ne yê ma ma yê hemî deketiye çiye maya jî Xwedê ha eynî zivistana me jî wiha biye bihara me jî wiha ne. Belê. Ha navê te? Navê min Seyid Xan, win e kî bax ser çava hatine, ser sera hatine. Seyid Xan win cahil gund da çi dikin ciwan mesela? Wala em yê mal da îşê xwe dike, yê diçe gurbetiyê dixebite. Belê. Yê her kes xwe ra şolek re uğraşmış dibe. Belê. Ha, jiyana me jî derbas dibe. Yani ama wê gavê jiyan çi nema? Ha, jiyan e, ekonomî sıkıntı hene. Bişa genca girtiye. Mesela yatırım olsun, iş olsun, kes nikare işekî bike. Yani imkan zar zor bûne, şart, şur zar zor bûne. Peki dengi davet yeti gundra davet he? Valla şoş gundê me dawet e, em ê nahene dawetê. Xwe yê dawetê navî Şaban e. Birê xalê min e. Heft pez jerjê kiriye. Em ê herin qawirmah bixwin, nanê bixwin, meşe hatiye em ê baxşa wî perê wî jî bavêjin bîne mala xwe. Bu mesela bu firahunê û mêwana me ku berê ben an hema mala dawetê. Ne em niha mala dawetê dixwin. Em ê niha hene mala dawetê. Daha xwe yê dawetê aşî kiriye, nanê me hazir kiriye. Em ê saet 12 şûn de hene wina nanê bixwin. Pêş da çawa bû? Zamanê Pêş da jî eyne ha bû. Neçûne malan da. Yani meyvan nedikir. Belê belê me berê me mala da dixwar. Na îda biye zehbî çolamiş biye derva dixwe. Zêde biye. He derva dixwe. Îda mal da xanî da cî nabe. Belê. Mal da dixwe berê. Peki adetê berê ma yine yet berê qedim. E vallahi adetê berê heme heme bêje hê dam dikin. Tabii mita berê nikarin dam bikin. So berê çawa? Berê dam neşerlî bû. Berê ev zirne me ne tune bû. Hemû dehewl bû, zirne bû. Deng Deng bû, giş yaqişlî disin, genç dileyîstê niha zirne pif pif lê dixe cî xwe re lê sêr dike. Peki davetê lê xweş in an? Wala xweş. Ha wala xweş. Ha niha Reş belek in erê. Hem te niha bimne ewra çi bêjî tê re. Xweş e gelî temaşa me em bişten na davetê. Ser serê min, ser çavê min hatine em çakî ji bine we, em nanek ji dikarin bine we. Pêşî hûn ser çawa ser sera hatine. Paşê navê min Şaban. Pîroz min barek bi ser xêr bî dua ta. Selamet bî Xwedê ji te razî be. Gelek spasiya we dikim. Çend zarok hene hûn Şaban? Zarokê me heft zarê me hene. Çawa ne dua te xweş in? Wala dua me te dîtin îro yanî. Belê. Ew wan e bijî mesela urf adetê me wan e. Belê. Wan e bijî me dawet em lê didin em du roja du şeva filan lê didin. Xelas dikin diçin. Ok. Peki Mame Şaban, dawetên he zehmet in an ne? Tabii zehmet in. Mesela dawetê çend mesref lê çêbî? Hemen hemen heta na du heb çûne, du trilyon çûne. Du trilyon. Ew jî bêjî mesela yani kurik rewan diya niya. Belê. Erkî ne rewan da da zêdir. E biba çar. E biba çar sê. Xizmeta ekî ne? Xizmê min Mardinî ne. Qem hêj neytine. Valla. Mesela telefon. Ama onu bibinin. Tabii ya mecbur muyum? Telefonu görüşme pero kiriye me haberdan kiriye. Yani tabii ki kısa zamanda me herim bibini yani. Ew son ne var? Biz mesela mahkeme ona bibini, ew jwer me bibini. Artık küçük ona da bir namus ama bir bir komeda. Erê valla. Yani ne? Bu mecburum biçin erê valla. Tabii tabii. Bismillahirrahmanirrahim. Îro bo dahatê te çi çêkiye ji me bêje. Diyo me heşt pas jî kiriye. Belê. Qawurme, pîlaw, cace. Em ê daweta Şaban navê de çêke. Me aynî qawurme sîtile dî ji me çêkiye. Ew sîtila dî jî. Çend cire ew te çand çêkiye. Ew jî aynî ye. Aha. Kemikli ye. Kemikli qawurme em ê çêke. Belê, hestike. Yani binê westanê, kawaşê. Belê. Bo daweta hûn zêde hiçî çêdiker? Vallahi genelde helîsê çêdiken danebalê. Gel qawurme helîse cacix. De yû liha gundê Birûkiyan qawurme pîlaw cacix. Helîsê naçêkin gundê Birûkiyan. Kiş baştir e? Ya Birûkiyan daha çêtir e. Ew daha baş e. Goşt baştir e. Belê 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 helîse hema îşê betal ne îşê feqîyî ye. Birûkî maşallah goştê zav çêdiken zav jî dixwin. Zav jî dixwin. Ay Xwedê zav dixwin zav jî çêdikin. Xwedê em dane xwarinê. Xwedê yê me alî em sat kêlû goşt dane 500 dibûn lê Birûkî dane 300 hebû. Karî te. Aleyküm selam. Çawan e dahatê lêre xweş in dahatê te? Dahatê me gele xweş in. Gele cidî ne. Miletê me gele yanî zaf tê. Peki hûn dahatê xwe her cilberkî kurdewarî berken fîstana? Belê em sê roja davetê dikin zaten. Roja pîşî jî davetê dikin. Belê. Ondan sonra roja dinê em ha ev xwe dikin. Şa wan vê şeklê fîstana xwe dikin. Roja dinê jî xwe dikin. Belê. Vê şeklê. Yani ciwantir nîne ne? Belê. Can he bû keytî hat bû çi hate? Bu jintiya me. Jintiya te. Er. Ça hûn ê pêk bikin? Er em pêk bikin. Diya min ji vê xanî de bûye. Ev vê jîrê xanî diya min bûye. Diya min vir da mese bûye. Ez vê xanî de bûme mesela. Ne xanî emeko serve gelek ne? Berê mesela çar pênc jitî tev eynî malê de yaşamış bûne. Gi vê xanî de yaşamış bûne. Niha gi cida bûne çine mala xwe falan. Hoy memo mem Ebasi Ebasi Caro dilo memo mem Ebasi Ebasi Hoy hoy memo mem Ebasi Ebasi Caro dilo memo mem Ebasi Ebasi Hoy hoy memo mem mem tecdi yarbeki Caro dilo memo mem mem tecdi yarbeki Hoy hoy memo serhesteki guzlik Caro dilo memo Meta Halime tu çawan baş e? Elhamdülillah çok şükür. Ama şükürem başın. Çawan derbas bû gund jiyana ve hayata ve? Jiyana me zaf hoş e. Jiyana me se hoş e. Berê de heta na şükür. Em milletê hevin, qewmê hevin. Em giş ailekin, giş pizmamê hevin şükür yabancı tune. Elhamdülillah çok şükür defê me, davetê me. Berê def bû, berê desta kilam dev me va digotin. Niha jî şükür elhamdülillah saz e, ekîb e. Dibêjin töre, tijiye, millet e şükür selametî be. Peki berê xweş bû an nehe? Berê na berê na xweştir bû. Nanî berê seva vê xwarina han çûne hatinî berê xweş û lê şikir na gencê na cînartiya na şikir elhamdülillah hê dîsa eyn em em in. Êce baş e şikir berê jî xweş bû çim berê nexweş bû. Xwişka Fatma tu çawan î? Xwedê ji te razî ye. Hûn ji ser çavat ne, ser serat ne. Çawan derbas bû gund e? Çok şükür, elhamdülillah. Xweş derbas bû. Hûn çi kar dikin, çi şol dikin nav gundê mesela? Xwedê em tu tiştî jî nakin. Em mala xwe dane. Me berî pes hemî xwî dikir. Niha jî em pês xwî nakin. Bo pas çi lê hat? Me pes firot. Bo? Ma pas bereket e, bo ev. Nexweş ketin. Şekera min çêbû. Ema gund hemî firotiye? Na ne. Hineka firot, hineka nefirot. Pes zehf e. A em zahavînê virane, em dostayên diçine Îstanbulê. He. Em biharê tênê. Belê. Zarên me hemû rane. Em biharê tîne ser cîwarê xwe, mala xwe. Çok şükür, elhamdulillah derbas dibe. Pîrê, navê te bi xêr. Canım. Navê te çi ye? He? Navê te, navê te. Navê Nazê ye. Me ta Nazê. Navê Nazdar e. Nazdar. Maşallah tu çend nazdar e? Evet ez Nazdarım. Nazdar e, delal e. Nazdar e, sêva darê. Dayikê ezîz e. Emrê te çend e emir? Emrê min? Emrê min 88 sal e. 88? Çawan derbas bû 88 sal? Bu 88 çawan derbas bû ez îro ye. Hema ew e îro? Erê wele. Te çi xweşî nedîtin? Me dîtin, me ez dîtin. Îca te çi dîtin bo me bêje? Me dîtin em çûne zozana, me dew kila, me pez dût, me kurê xwe re bêjim gelîla zanana me me xwî dikirin, çi bêjim ez zana dît. Te wan çiyane çi pancar dike wan çiyane pincar? Em çi jine pincarê, em jine wîlikê, em jine sîrinê, me zîn danî, me wî dikir, me dew dikira, me pez dibirî, me çira didûtin, em dileyîstin heta roja. We keyf dike heta êvar. Hetî nêşey. Peki dawetî we yê berê çawan bû? Dawetî me berê me din bû kesiyar dikirin teyî pezek du pez berî tune bûn de şarjê dikirin nanêk didan ew dawet belo dibû. Defê didan yan saz ekîb tune bû yan belkî xwe re kilam digotin. O me yarê xwe dikir çû niha jî şikir nabî saz ekîb da miletê me gî yek e ailek e gişk ji hev in yabancî tê tune. Wate tu bûyî bûk çawan bû? Bû me bûk traktorekî li dan min çi traktorekî. Bê traktorî tê. Erê erê traktor. Ez xwe nizanim yanî mesela qîz bi qîza genco çar hez kiriye eyne danê. Te dilê xwe şikir. He. Tu zorê neda. Na wele zorê nedim. Zorê bidam min giş qir kirin mesela evde. Vallahi te qir kirin wala. Tam zorê bidin. Peki Yê zora zorî ne. Yê nehe zor he. Yê na yê na zorî ne. Yê na zaf telefonuna destê wan de ne. Xwe xwe dibîne. Ado tamam. He dibe tamam. Bijne bavê xwe diyo xwe. Dibe dibe ev e ne ve xatirê te. Peki cihêzê te çi bû berê cihêz? Cihêzê me kolavekî sor bû. Sê çar gulik gulik tê de xatiyam zara çêkirê. Kilayê sor vebû kê îno bû? Xwedê kilavek bû. Carzimek û orxanek du belgî doşikek bû. Xisêra mişte nebû. Peki nehe bûkê nehe tê ew ê qebûl ken? Ba bûkê na oda ana a geh çêkirî ve derî odê taq veke giş xazê robotek tê de be. Robotek tê de be. Cihana sava înek çêke. Peki telefon? Telefon eş telefon e dest e telefon ba me telefon. Ne ne bo wanê yê nehe. Erê telefonê ana ha qasan yê ha ji xayîl nabin telefon. Dokomatik in. He destane derî odê ser xêrê vedikin gir raxistî hazir e dê mala me çi xweş e. Peki daweta te tê te bîra te? Jî daweta te tê bîra te? Ola vol daweta bikir. Çawan bû ka me bêje. Ez yonda salî bûm. Ez yonda salî bûm kurapekî me bû kurapê min 21 salî bû eskeriyê dibû me dibû. Anaka Şaban Şaban mezin kurekî me bû mir. Ez Şaban bizan neka evî Şaban kurê min mir. Evî şêst salî bû ne ne şêst salî. Ez ez eyze wele. Kurê şêst salî bû mir. Ez xwe me pê heftê heştê heşt sal. Kurê min neka kurê min Şaban biya şêst pênc sala. Peki bo te çi cihêz danan cihêz? Cihêzê me? Cihêzê me me gûre çît kirin. Me doxîn çît kirin. Em ê bire re. Me gûre çît kirin. Me doxîn çît kirin. Me serkelê hespa çît kir. Me me lûb çît kir. Xure xure bêjim. Cihêzê me qotî kibû. Carzê me kibû. Destê nîbîn. Destê nîno. Next ne next bo te nedan next. Na na divê Berê bo te next dan. Qerenê bizinek. Bizinek. Yani var bizim Qelenê te bizinek bû. Boy boy bizinek jî kura bî bû boy bizinek jî. Gela standine. Ay nişine mi ay şerine şerjî kir. Ew jî şerjî kir. Xwedê jê razî bî. Koy koyî min re çêkir. Hine per ewarî çêkirin sê çar kete dane serê min. Rind bû. Ez rind bû. Ez dema ser hest bekim. He. Ser hespê têna. Disa tu baş bî hespê traktorê nana ew xelata me. Traktorê jor bî ew traktorê ew hespê kiribû. A 12 salî bû. Ez on albûma 15 ama 16 salî xwedê kurê bide bide. Maşallah. A 16 salî xwedê kurê min eldame ev kurê min nekamil bû. Yani hûn zaf ciwan dileyzin. Hûn hem xwe gund de huye bin an we dersek dîtiye. Me ti dersin nede hema em xwe leyîstîn diha zaf leyîstîn esa hîn bû. Daetê me zaf in. Em diçine dewata. Sala dinê wan çaxa daetê birê min dinê de hebû. Me yoy doj leyîstîn. Em mal canê me çend saxil miştin em jin hediwere em dawetek biçin. Yani keyfo we gund de tunê dawet e. Ma em zaf digerin. Zaf dileyîstin, zaf digerin, zaf Hûn digerin mesela? Em hevtikê be Mardin yartin. Ha, hûn çûne Mardin. Em Diyarbakir, Mardin, Urfa, Antep. Seva îna gund jî xweş. Em gund jî digerin, em her cî digerin. Ne gundiya jî xweş e. Gundê me zaf xweş e. hez dikin. Hetî naka me hez nedikir ama wextê me çi gurbetiyê tê daha zaf fazla hez dike. Dawa te çand derbas bû, xoş bû, dilê te bû. Nala dilê me nîbû. Bo. Ew hinekî zamansız bû yani. Dilê me zam, zamanê wê nîbû yani baran, berf, şilî. Çi roja pêşî gelek zaten qe xweş nîbû me zaf eziyet dît roja pêşiya vê. Îca bereket bû, baran jî bereket bû. bol bû. Belkî heke dilê we bû wê çand kiribû. Dilê me wê ayrî bû sê roja heta saet 12 şevê. Yani daat jî xweş bû milletê zaf bûya ondan sonra gerçi yemek yeme de sorum tamam yemek yeme tam tamam bû. Mervê me İstanbul ama hinekî sar bû. Hewa sar bû. Sar bû. Evet, wan roja dor roja ilk pêşî zaf sar bû. Baran bol bû. Baranê nehiştem xwe rêşek bikin. Dem û devrana dinê ax felekê mala minê. Dem û devrana dinê ax felekê mala minê. Yunus ket ber emrê jinê Yunus ket ber emrê jinê ax felekê mala minê ax felekê mala minê.